Di zemanekî de xortekî baş û çeleng hebû ku haya wî ji xirabiyê tune bû. Ne ji kesî dihefsitî ne berê xwe dida mala kesî. Rojekê ev xort ji bo ku karekî bibîne û bixebite ket rê û çû welatekî din. Diçe û diçe dibe dibe qeleqij û germ tav li ser serê wî dibiriqe. Pir tê dibe. Diçe benda çemekî xwe dirêj dike û bi dirêjkî avê vedixwe. Dibîne ku sêvekî sor li ser avê ye. Pir birçî ye. Radihêje sêvê û dixwe, li piştê dixwe poşmam dibe. Dibêje, Gidî min çi kir? Min ew sêva ku ne malê min bû xwar. Divê ez xwediyê vî sêvî bibînim da ku lê min helal bike. Ber bi jor ve li benda çemî dimeşe. Qederekî diçe pêrgî baxçeyekî tê ku tev darin sêvan in. Li nav baxçeyê kalemêrek dixebite. Dema kalemêrê çav bi xortê ket, gotê tu bi xêr hatî xorto, ji ku tê û bi ku da diçî? Xortê şermokê bersiv da. Ez ji bo karê diçim welatekî dûr. Min ji çemê av vedixwar, min dît ku sêvek bi avê de diçe, birçî bûm, min ew sêvê xwar. Vêca piştê min fehm kir ku tişta min kirê şaş e. Min xwest ku xwediyê sêvê bibînim da ku sêva xwe li min helal bike. Kalemêrê got, Şertekî min heye, heke tu bînî cî ez ê sêva xwe li te helal bikim. Heke tu salekî li cem min bê bê maaş bixebitî ez ê sêva xwe li te helal bikim. Xort dibêje baş e. Xortê me salekî temam li cem kalemêrê xebitî, tenê xwarin xwar û av vexwar. Kalemêr lê şaş ma. Dema sala wî temam bû xortê got, Ez benî sala min temam bû, bêca heqê xwe li min helal bikin ku ez vegerim welatê xwe. Kalemêr, Nabe. Şertekî min ê din jî heye. Keçekî min heye, guhê wî ker in, lingê wî kulek in, çavên wî kor in. Heke tu heke tu bi wî re bizewicî ez ê heqê xwe li te helal bikim. Xort dibêje baş e min qebûl e. Xort û keçik dizewicin. Roja dawet û dîlanê xort çarka çarka li ser rûyê keçikê hiltîne ku çi bibîne, keçik ji xûriyan delaltir e. Hema dilbêze diçe cem kalemêrê û dibêje, Ez benîm, şaşiyê tiyek heye. Te ji min re got ku keça min ker û kor û kulek e, lê yek ji wan jî ne rast e. Kalemêr jî got, Na, tiştên min got hemû rast in. Keça min li tiştên xirab nanihêre. Naçe ciyên nebaş û li tiştên ne xweş guhdarî neke. Lewra min wisa got. Ji xwe keça min divê bi yekî mîna te rast re bizewice. Ew gihişt meqsed û muradê xwe, em jî razin û dakevin nav xewên rengîn.